Sereray hebûna bajarekê wêran û kavilkirî xelkê Mosila kevin hêdî hêdî wê dukan û qehwexane û xaringehên xarinên sivik yê vediken. Ew xelkê qest kete evan cihan zorbey wan karmendên hikûmî û rêkxirawên di nava Mosilê de kar diken. Her wesa ji ber nebûna xizmetgozariyan zorbey evan dukanan li demê şevê dihêne daxistin. Belê bi rojê dihêne vekirin û pêşwaziya xelkî tête kirin. Ev e mawê sê mehaye min vekirî. Yekemîn dukan e hatiye vekirin li cada Xalid û me çê cih nemaye bi tenê ev cade. Ev cadeya serekî ye li seranserê Mûsilê, bazar li vêrê ye. Bab Seraya, cada Nicêfî û Bab Top hemî nêzîk in. Wate her kesê bihête Mûsilê, dihête evê cadê. Bi Xwedê me berê dukana keristeyên karebê hebû. Belê nûke xelk wekû berê nevegeriyaye û hêdî hêdî avedankiriniya tête kirin. Min ev stande vekiriye bi anehiya Xwedê rojên bihên dê baştir bin. Her wesa ew kesên dukanên xwe vekirîn dibêjin fere hikûmet Mosila kevin paqiş ketin û xizmetgozariyan dabîn ket. Da ku sîk û dukan bi giştî bihêne vekirin û jiyan wekû berê asayî bîtin. Daxwaza me ev e ku ev paşmaye bên rakirin û av û kareb bên dabînkirin. Niha xelk ditirsît bên û dukanên xwe nûjen bikin. Lê niha metirsiyek bi vî rengî nîne. Dê hête zanîn ku li Mosila kevin jimareka dukanan hatine vekirin û her êk bi gorey taybetmendiya xwe karê xwe diketin û buhayê kerestên wan çi cêwazî nîne hember bazarê li aliyê çepê. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.